Artêşa Tirkiye hêza xwe ya leşkerî li Bakurê Sûriyê bihêztir dike û hejmarek baregehên din yê leşkerî ji bo deverê dişîne. Roja duşemê Artêşa Tirkiye hêzek mezin şand devereka çavdêriyê li bajarê Morg li gundewarê Bakurê parêzgeha Hemayê. Jêderên xwecehî eşkere kirin ku ew hêza Tirkî ya hatiye şandin çekên cor bi cor li xwe digirtin. Karwanek leşkerên Tirkî li gel Grûpa Feyleqîşem bi tangan û baregehên leşkerî derbasî deverê bûn û hejmara wan nêzîkî 30 alav û otomobîlên leşkerî ne û 300 leşkerin. Jêderan herwiha danzanîn ku ew karwanên Tirkî yên derbas bûn otomobîlên leşkerî û çekên giran têde hene û ew yek hat piştî ku Tirkiye hêzên xwe yê leşkerî li gundewarê her sê parêzgehên Idlib û Heleb û Hemayê lê deverên çavdêriyê belav kirin û wan hêzan li deverê amadekariya xwe bi awayekî baş nekiriye. Li gorî çalakvanên Sûrî nêzîktirîn xola çavdêriyê 500 metrî dûrî sînorî Tirkiyê ye û ya herî dûr lê devera Tilsewan li gundewarê Hemayê ye ku 88 kîlometran dûrî sînorî Tirkiyê ye. Ew berfirehkirina hêza leşkerî ya Tirkiye tê dema ku rejîma Esed û berpirsên Rûsyê gefa êrîşeka mezin li ser parêzgeha Idlibê dikin û Tirkiye ji aliyê xwe ve dibêje ku ew bi tu proseyên leşkerî li parêzgehê ranabe.